Heta ku dora wê nebê, hikmê zorê tune. Bê dor e zor, yek e, lê ji mêzîna dorê dil diteqe. Heta ku dora wê nebê, heq jî neheq e. Carna zarok zû şiyar dibin ji xew, lê heta ku dayik tê û xwe digejîne bi derengî, ji giriya dil dipeqe. Heta ku dora wê nebê, rastî jî xelet e. Masî carna ji nîka çûk ji şenqo re kew ji dehfika difirite. Band digere gelek ji dil distirê aşiq. Lê şerît vê xweşikiyê ji ber ku nedore tu car qeyd nake. Ne li latekî asê li gel Mecnûn li çolek bê pezkûvî û bê av dawiya çîrokê nas nake Xecê. Leyl berî Siyabend xwe berdide ser kelemê dara qaçê. Kerem dikare bişewite rehet lê nikare bihejîne gurzê Ferhat. Ku ne dora wê be çîrok dikuxin. Kê ji te re got ku rastiyê ji emrê te hilê? Ma tu cara parva dikin bilbil di nav xwe de perrê gulê? Ma çi zane gul bê kayê çawa bûn bilbilê hezar salî berê? Ma kîjan bilbil dizane heta ku zivistan werê ka bê hê çend per yê li gupika gula vê gulê derê? Em tev dizanin ku Adem yek e, lê piştî ku bû du, çav vedike. Di carekê de dibîne ku binê dara sêvê tije kevirê çeqmeq e û çavê hewayê wek we kevira çîk dide, devê wê de du ji wa kevira dicû, dikene û çeqçeq e. Hebûn wek ku mirovek çavê xwe bi destê xwe çê bike. Rabû parsûyên xwe yê din jî pêşberî Xwedê kirin ji bo ku çend hewayê din jî jê çê bike, lê ne zexîra Kabîl ne jî berxê Habîl nikare Xwedayê vê çîrokê têr bike. Şîreta heftê xewar ne kêm birazên ne jî bibin xewar. Melîkê xirab û cinê neyar di navbera her du xewa de ji xwe eciz her tim dikin qîr û barbar. Ji bo ku bişkê mora qedera dudiya û ji yekî bistînin çava roniya hebûn wek mirovekî ku çavê xwe bi destê xwe kor dike. Gune ji Habîlê fênek ba mêrkujî ne qederek Habîl bû, rabû ji bo pesnekê û hevokekê dev berda ji wê xwişka xwe yê wek kevokekê. Lê ku ne daxwaza Xwedê ba jî, ne fên li Habîl ne jî kîn li Kabîl peyda nedibîn. Û heta ku Xwedê nexwast berxê Habîl hemû jî wek hev bîn. Ka hele bêjin çima her car kuştin li xelatên Xwedayê me yê dilovan derdikevin? Ka hele bêjin Çima derî, dîwar û pencere hemû dinyayê li derva dihêlin? Kî dikare bêje li ser pişta teyrekî, Na, ez nafirim, disekinim? Daxwaz çima her car dibe emel? Wek ku 1000 sal in emel dibin hêrs. Li ser pişta vî teyrî hêrs çima dizên û dibin pirs? Her deewtin bi ser xwe de diterişin bi ser dilê me de wek saelên girs. Dişkê stêrka Zuhre û dertê ji rê karwanê dosta birîn vedibin li ser çûg û biranînên hespa. Kî dibêje ku mal di nav mala de, dil di nav dila de nabe. Ma perrê gulê yê çawa bi tenê serê xwe şa be û wek gulekê yê çawa bikaribe li ba be? Ma ewrê baranê yê çawa? Ber vî mewerin ger ku ne ba be. Aşiq tenê ger ku çîrok şaş be dixisire. Ji ber ku dil ku tu kêm heskî çi roxav ku tu zêde heskî dikizire, ku kêm bibîne dihizire, ku zêde bibîne difikire, dil wek mar e, heta ku ranebe ser dûvê xwe siya wî tu car ne diyar e. Wek newalek tarî ye û derî li ber derî ye jiyan ku ne du bin kevirê destê te çîk nadin derbê dilê te tu car ayan nabe rêka te. Ma ku dinya ne li cihê xwe ba ezmana dibaran barand ma yê xwe li ku bisekinanda va ewrê reş û spî û dilopan ma zemên dikaribû bibihûre bê av, dar û keviran ma heyvê yê şev wenda nekiriba bê dinya deng çima ger ku guh nebin nabin deng guh çima ger ku deng nebin nabin guh û çima ku ne ji sibê be îro nikare bibe duh. Ma te dîtiye ku dorek bişibe dorek din? Parsûyek dirêj e, parsûyek herkin. Hinek diçînin, hinek hildikin. Hinek dikenin, hinek çavakil dikin. Hinek dikevînin xurînê, hinek gul dikin. Hinek destmal di desta ji bo saxkirina birînê, hinek canê sax dax dikin, hinek. Dadidin agir li bin çemê te qerisî, hinek dara dikişînin ji bin avê sar dikin. Zanim Xwedayek e lê ji duduya pir hez dike. Ji ber ku tim ne dora yekê ku ji destê wî hatiba bawer ke ne du yê xwe bi 12 ke. Ne hikmê zorê ne hikmê gorê hespê tu rastiya nagihêje dorê. Hey dilo, behra te çima tije pêlo kilo, tu mirî tirşê sewtê, tu dijminê bilbilo, ger du kevirê te hebin di berîka te da, ew newala reşê ser sînga me neqijike binêr. Çûgekî pirbelek e. Hezkirina duduya li hêlînek bilind wek çêlîkekî baz e ji xwe bawer, hêviya hatina dayika xwe. Û wek bexçeyek tije bi nefela moreşîn e hirtovê wê bi çar perî hêviya hatina barana xwe. Feke pesnê xwe bi Xwedê nede, dojeh Tije zanyar û melek e. Bila nesekine riçê dara mirinê metirse, ji guliyên wê darê du werisê hezkirinê li ba dibin, ji wa guliyan heta bibinî tije hêlek û pêlek e, heta ku tu nebî du melekê cin û periya bila xwe ji te venake. Bibe du. Diqine ew zora yekane, ew yeka zorane, ew tenê ji xwe raziya. Dîwane, ew marê ku her sal li derdora hêkê çûgê me perwane, ew pisika ku çêlikê kuçikan dixwe, dixwe û vedirişe, yekim dibêje li ser tayekî her diterişe, ew silima ku bi banî ve û siya wê jî bi erdê ve hildikişe, tewbe bike. Bîne bîra xwe bi sîngek bilind, bi eqlekî bêhiş bibêje fêkiyê dara cinetê ne sêv e, Kevirê çexmaq e. Bawer ke çikên ku ji kevirên te derkevin ne tenê dilên wan newalên tarî ên ku di hişê hewa de yê dilê Xwedayê dilovan jî şa bike. Were ez ji te re behsa dora xwe, tu ji min re behsa ya xwe bike. Wek helbestek ku bi salan berê ji kendalê heşan ve ketî û niha carek din piştî hewqe sal wek kûçikî ku xwediyê xwe nû ve dîtî, wek zarokekî ku bi mehan ji pêsî re dêmariyê ve mêtî û niha carek din dayika xwe bi nû ve dîtî, em bînin bîra xwe dora xwe. Dînim bîra xwe sala dora zayînê. Wê roja ku mirov hêdî hêdî diçî ber vî nemayînê. Rojek sax bi nav gênim de meşiyaye diya min roja ku ez bibim. Diqene bi pirîze û bi agirê pûşê zer şûna te'm û bêhna genimê esmer çavtêr bibim. Rojek sax mêze kiriye ji eynikek bê qewlik û bê şehlixa diqene ez dilçêr bibim. Niha di şûna wê de dîwarên mala min de wê mala ku di bin siya tuyan de wenda, sivahatî ji zemên di nav xazî û gumanan de tenê qewlikek tije şeh lê bê neynik û valatî ye. Kirêca dîwarê spî wek kûçikekî spî û wek ku di nava wî de jî yekî devreş bê solix û bê sekin bimeş, bibez û her bi ewtî. Hezkirina axa deşta çiyayê xwe bi hezkirina bajara neguhartiye bavê min. Roja ku hate vê deşta sor her bîr kolane dor bi dor. Gotiye qey her tî ye. Gotiye qey dara hewşê ne tû ye, bihî ye. Bi çîroka Yûnis derketiye ji malê, êvarê bi ya Eyûb vegeriye. Ma li deştên rip û rût xewna herî rast ne av e. Ma roj û qisawet ne dê, şev û xew ne bav e. Ji ber vê yekê ye dibe ku dema şiyar im dişibim diya xwe, dema dirazêm wek bavê xwe dirazêm, wek caniyekî nawestî bi roj di destê dê de me, bi şev destê bavê de. Rojekê pîrka min ji dayika min re got û min guh lê xewa vî kurî tev da bav e. Ma li deştek rût û pût xewna herî rast Ne av û bav e, ma av ne xew e, hêvî ne bav e. Zanim ku xatirê jiyanê li gel mirinê heye, lê tenê bi qasî gîsinê ga ye. Sûkê bajêr cara yekemîn bi mihesîn wekî gayekî dûrî gîsin. Axê ku ez di ser dipekîm di bin lingê min de vedikişîn û dimelisîn. Ne dor di bîra min de bû û ne jî gur û hê kesî nizanibû ka bê çiqas genim yê jê derê ji vê xermana bêsînor. Wê roja ku yê bimîne her di nav xweziya dilê min î ku Xwedê jê neraziya ez şiyar kirim ji xewna min hejan wek kîroşkekî deviyê nav hinava min. Keçikek direvî li ber çavê min, bêbavek porzer dîlberek ji çerkeza ew keça kerdiza çi digerî li vê deştê li ser stûyê hespekî wek qewzekî nêrgiza ew qefla li pey wisa bi ku ve tên kûçikê bajarê me çima hemû bi hev ra diewtin Xwedê zane ew keça hatibû ku dilê min li ser bayekî dizok girê de bibe û bidiza. Ger ji min re gotibana ne tenê dil min ê bajarek ji bo vê bidiza, bes bila ew bireviya wisa li ser deşta bavê binê zuha û sor wek mehînekê kirgiza. Bi dîtina dil û xwîna dil û bi hikmê aqlê çavê dil, av li ser kaniyê mêjî kişîn, bi xwendina bilbilê min î kor hemû stêrkê dilê min hilweşîn. Dora bêaqliyê hatibû û li min qelibîbû. Min bi kuva mêzî kiriba kevir dihejîn. Hinarek sor gêr dibû li ser şivarekên ku ez pê de diçûm, siya silimekê hemû silim dadiqultandin. Ez û bavê xwe bi roj li ser golê nêzîk Bi şev di xevnan de li ber çemên dûr li benda masiya li kêleka me siya du pilinga di nav dilê wa pilinga de qeflek qulinga difirî bilind difirî dûr û dor bi dor. Agirê di diya pîrozê ji bo hatine serê sibê. Wek ku tu silav bidî ji bo ronahiya ku dike derê. Wek rûpelê yekê ji defterê. Cara yekem çem, cara yekem xem, ser û dilşikestina yekem, dor e, qedera her kesî tê de bi mor e, rûpelê defterê, Yek bi yek dibore. Cara yekem gund, cara yekem bajar, cara yekem çiya, kuştin, mirin û birîndarî, cara yekem deşt, çol û beyar. Dost, heval û neyar çerxa dorê wek tizbiya destê te tê û lib û lib li hev dikeve û dibihore dor ji ber ku dor tê. Tizbî Pir dişibe tizbiya bav û kalê te. Tu dibêjî qey aniha li hespê xwe yê bi çavekî siwar bû ber vî neviyê xwe tê ji hewşên rizî, gundên talankirî, ji heskîfa ku bi destê Dîcle hatî fetisandî û vêrankirî û ji pirên hilweşî bêxeber. Wek ku çengek kevir di destê te de be ev dor. Wek çengek hevokê dûr hev, wek çengek kevirî li dû hev, wek ku rêzê zarok li pey hev birev. Çengek kevir li ser yek tayî, her yek wek ku Xwedê nedayî. Wek ku rêzek çiya, rêzek rê, rêzek bîr, rêzek kûr û ker bi yek deng ji bo vî tayî bang dayî û rêzek lalî ji yek dayikê bi hev re guh dayî. Kevirê xewar li ser vî tayî her şiyar in, bîr neke yê ku li pêş disekine jî yê ku li paş disekine jî. Her tim giranî û bar in. Ta her bang dide û yê her bang bide hayî, mayî, kî payî. Dinirim li kevirên westî bê kanê kê dil nemayî. Li hê jî wek zarokekî guhê Xwedê nû dayî hemû jî bang didin bi yek avayî. Sala çûyînî van çaxa dayika min diçû ji min re bi serradê ji behrên dûr av danî. Ka bêje min tu çî ji min re kevirî an tayî, avî, serradî an bayî? Çima li hêviya min disekinî, ma tu nizanî heta niha tu kevir ji yê dîtir ne payî? Ger tu tayî, çar demsal her tim li hejandin û hêviya bayî, Ger tu kevirî heta niha bi vê gêrê tu kevir li ser hişên xwe nemayî. Zaniya herê baş çi ye? Bezir e ku em li ser yek rêzê ne, ez kevir im û tu jî tayî. Li kêleka darikê kibrîta Ehmed Arîf ji destê wî ketine, quncikê pêlên behrên herî dûr, dûrî her kesî, îro, sibehê û ji bo her tim bi nav mayî. Li kêleka wî darikî ku demekê berê kibrît bû, ew kibrîta ku demek berê text bû, ew textê ku berê dar bû, ew dara ku berê tov û sodir bû, ew tov û sodirê ku kor bû, ew korbûna ku di carekê de qelişî û bizir bû û di vê qelişkê de şitlek dara nû hilbû, ew şitla ku heta bi destê Ehmed Arîf ta neket, ne helbest û ne jî stûnê evînekê bû. Ew evîna ku him dor û him jî gor bû, lê ku gor be jî ku dor be jî hiş û biranîn her tim hevdî dikojin. Du kevî, du devî, du sêwî, du rêvî, ez û biranînên xwe du bê hêvî, du nehewî. Çîroka me çîrokek kin û dubare ezmanan û hezkirinê her kes dikir eware. Zemên xençerek bi ava mirinê sû û da destê me bi vî xençerî kuştin dibî mebest û qestê me. Hêjmara xençera zêde dibû her roj lê her kesî Behsa şûrê xwe dikir bi şev û bi roj. Ku me li çi hez kir ev zû mir, bawer kin min û biranînên xwe nedixwest ku kes bimir. Dîsa jî evdê Xwedayê xwedî çîroka Adem her car bîr dikir û her car ji ber vê zû dimir. Ji bo ku em jî bimrin lê piçûk nebe muhacirî hicret û tofana bi nifirên piçûk em çûn û me pişta xwe spart dua û malên piçûk. Mala me bû sitara me wek kemberek zêrinî li ser nava me tenê cugên me dikaribûn dakevin ser avê, avê me û tîbûna me piçûk. Mal navber in wek heyatên mezin ku karvan li ber in. Nava wan navberan tije dîlber in. Dost û heval tên şêniya me li hewşî û li ser banî bi bextewarî geh rûdinin û geh digerin. Dema ciwan be mirov giş bawer in, dibêjin hezkirin yê hemû birînên me jê ber in ku stîr di desta li hev digerin. Wek çûgê firra yekê, wek marê ku nûh derket ji hêkê, dilê wan nikare bi xwe vê kêlîkê di cihê xwe de girêdayî be jî dilerizin û hildiperin. Ma çîrok didome bi vî avayî, di van malên ku li ser hev siwar mayî, du malbatiyên bextewer di wan kunan de jiyan şên dikir. Bi kinc û canê dixwatî, barana zemênî qat li ser qatî îmtihan dikir. Dûrî her kesî me fedî nedikir, perde qereçiyê pencerê bû, mala me piçûk, 12 darê hewrê li dor, bexçe nuh tirmixkirî dije bi gul û hinarên sor. Hewşek ku dildarê xwedayî xwe me jî dixwest bijî li ser axa xwe û wek xwe. Wek ku du bîrê devgirtî bîriya çemekî bikim bû her tişt. Te digot qey ne zeman e ya ku li piştî hewşê dikir piste pist. Te digot qey ne biranînin yê ku li heşê hespa disekinî wisa sist. Ava ya ku diherike. Te digot qey ev mala derdor bi dara hewrê ne rastiye xewnek dizî, derewek, pir fênek e. Xuya ye ku mal star e, lê star jî etar e. Tu genimî ew destar e, tu karikek çixbelek ew şivanekî şaş û westî destbidar e. Tu zarokekî ku li şevê hez dike, ew dayikek xwedî qisawet bi ser te de ji tirsa, girî, şîret û diqehare. Êdî di van malên xwedî star de ji şûşeyên gulên şikestî nikarî pêxas bimeşî ji ber ku dor tê. Sorê gula ji pirrê xwe eciz dibe û bi avê de dimeşî. Hey dora kambax, bê mirin û kuştina tu kesî, kes bi jiyana xwe nahesî. Ji ber vê min tenê li dora zivistanên xwe hez kir. Wan zivistanên ku qendîlê piçûk piçûk, yê mezin jî mezin diraza, devê newala tije stêrk dibûn wekî devê bîrên miraza, li wî girê gura, li dora agirekî sivik, wek barekî sivik, wan zivistanên ku em şiyar diman wek birînek sivik, li ser pişta şevê wek aqlekî sivik. Şev dibû şîrê nuhmeyandî, Elbika mest tije stêrk dewlik bi ezmanan ve aliqandî û em li hev zêde dibûn di carekê de wek girêkên sivik. Keserê dilê me bi solixên kevokên xwedî wefa germ dibûn. Em di mala çiyê de mer û kevok, gêrik û merîcok di mala me de hemû jî bextewer bûn di van malên nava hev de. Mal jî li mala, dil jî li dila hildihat. Bi bîr bîne yê ku ji dila hil nayê, derew, bîrkirin, rik û kîn e. Min tenê li dora zivistanên xwe hez kir. Van zivistanên ku marên xewar xewnên germ didîtin di derheqa zihavînek zer de bi qasî şeş meha dirêj her der spî dibû nedima tu rengên rojinî û qirêj. Dor bû, me şiyar dikirin hemû xemlên çiyayê ku hatî bîrkirin, hemû kezvan û gozên ku hatî hûrkirin. Dor bû, stran, hezkirin, agir, dostanî li rêkên me dirijî, wek ku tu şîrê şêr di eyarê şêr de bimijî, sed diranê berfê hebûn, hemû jî hesûdê diranê me bûn. Porşekiriyê bajar re ji bo me digotin eva çêlîkê cinna, çêlîkê kurdê sergij in ku we li ku dîtin çavê van vekirî bikujin. Hê wexta îxanetê nehatibû, devberdanê, çavberdanê, hevgerdanê, hevmardanê, hevhardanê, wexta kalbûn û pîrbûnê, li cîhmayîn û zûçûyînê, Bi tenê mayîn û li bîrçûyînê, milwestîn, tûrikqetîn û dilêşînê nehatibû. Piştra di carekê de bû halhala sala, em bûn gundekî tije ji gêj û lala. Di nav dilê me de xwişk û bira, heval û çiya, dost û dijmin li hev civîn. Hevalekî dîtir bi çavekî ji me kêmtir, bi yekî ji me cudatir pesna dîtinê dida, yekî bê diran pesna gezê, Yekî bi destê wî de zext li pey kerê me pesna zorê û her dibezê. Te digot qey Babîlek li ser dilê me serxweş digere, berf û serma, miraz hey li dûr ma lê qerezek ji kezeba bav û kala kerem kin em çêlikê va sergija beranên kêrê û çavvekirî. Hêkê mar û kevok bi nav hev diketin, wek ku şer û aştî bi nav hev kevin, wek ku girî û ken li hev bikevin, wek ku berf û baran bi hev ra li ber ba bikevin, te digot qey dawiya vî benî nayê û em di bîrek hezarsalî da bi da dikevin. Bexçe û dîwar ber û bihî gul û dirî spiyê berfê ne tenê destê me keske sor jî dibirî. Brûskên eciz li tehtên wî bajarî ezmanî diketin, dixwestin ku tayê teşiya axaftinên me li hev biqetin, wek kurên birçî dixwestin ku kûçikê ber pezê me li hev biqetin. Xwîna dila kom bo ser hev, ne xermanek van zivistana, me çar xerman didane ber hev. Carna bi çav û bê dev, carna bi gotin û bi dev, qelîşkên hezarsalî hêdî hêdî dihatin ber hev. Qijikê mirinê li dora me vekişîn, hejîn di nav mêjiyê me de bê belîv hemû dîtin tem û bîn. Dora wê hatibû, sewt dirêj dibû, emrê her kesî li ser wan sewtan belav dibû. Şewqa heyvê têra her kesî dikir, fanos dibûn mal ji pîrewokan re wan zivistana. Zanim ku heyv îşev jî fanos e, lê çi ji min re? Zivistan e an ne zivistan e? Hûn ji min re wê bibêjin. Riyê hêviya zanim dirêj in, Dîcle ji ber vê dûr e û her tişt dor e. Îşev jî dor gelek dûr e, lê berf dibare an na? Hûn ji min re vê bibêjin. Qala vegera zivistanan bikin, wan zivistanê ku kendalê qerisî li ber bayên hezarsalî kûzekûz bûn û her diqîjîn. Zivistanên ku wek çûgekî spî ser perrê vê tije dost û heval, ew dostê ku niha di nav dora xwe de fetisî û bêhal. Ew ê ku hinek ji wan niha li ber can in, hinek di rêyek kevn de li ser hevdik û sarincan in, hinek bin erdê mirî, hinek ser erdê li pey hezkirinê hê jî dikirkirî, hinek di keviyê solixa bayê de li ser bircan in, hinek li sûka wenda, hinek li gunda di nav bûkik û geniman dan in, hinek li benda derxistina bozê rewan, hinek li hêviya nehşemiyê benda vegera Şê meran in. Hinek cengek kevirî çexmaq di dest de li hêviya keviya tarî û reşahiya ehrîman in. Nefela çar perî ger bext vekira ji pez bextewartir kesekê tune ba, bextiyê bi zext niha tîne bîra her kesî bîra mirinê, ew mirina ku di destê her kesî de bûye wek gurzê tolaza forsê tavêjin bi hêrs, kuştin û zor ew ê ku di hezkirin û hevaltiyê de qet ne aza. Ger ku bêjin dervayî zivistanê te li çiyê dinyayê hez kir, ez ê bêjim tenê bi xewê ev dilhevî, lê hingî xweşik bû ev dinya, tu cara bi qasî mitqala zerice ev dil nexewî. Ji ber xweşikiyê min nexwest birazêm, dema nedirazam xweşikiya wê nedima. Heta ku nekeve pişkoj nayê bîra kesî. Heta ku neqete singilkiras bi bîr nayê ta û derzî. Ku tu veşêrî di nav deh qat hewrêşim û loda herîrê bi ser da. Dil bîrkiriyê eslê dilê xwe bûye bardaxek derewçîn her di derizê. Daxwaza avê ye tîbûn lê ji me re qeder e hemû alem tê de binir vedigevizî. Bi kunekî kun ma ez ê çawa tîbûna xwe bişkînim û ez ê çawa vî dilî bi avê bihewînim? Dora tîbînê derbas dibe zanim lê biranîna wê ez ê çawa li van heşên xwe yên piçûk hilînim? Heşê min bi qasî hewşa min li hewşê avê direşîne mêvan bi tasê dayika min. Pirsa bûka xwe dike. Dibêje, Kuro law, ma ez ê kengî bilîlînim? Xuya ye ez ê îşev jî dîsa di xewnê de qorixê şîn û xuya spî bibînim. Hûdayê, îşev dara dilê min wek darek qaçê çîk dide û dişewite. Ma kê agir berdayê? Kes tune ku min bibe û bi ava Dîcle de bavêje. Diqene bi ava Dîcle dergûşa dilê min careke dîn biheje û kepeka genimê dilê min birêje. Dayê hûdayê. Lîstok bi dawî nebû, di lîstokek bê dawî de kes bi ser nakeve. Ma av bi ser avê, ba bi ser ba dikeve? Ma tu cara siya silimê berî silimê bi rê dikeve? Ma silim tu cara bê siya xwe bi ser dikeve? Hûdayê. Şîrê ku te dayî min di qirika xelkê de mayê, ne havîn û germ e, eva ku li laşê min digere, dewlet, xurbet û ta ye. Ew çi welatekî şîrîn bû ku em lê hatin dinyayê, ma şekir û aqit dirijî ji tehtan, çima mêşê dinyayê bi hev re çav berdayê? Ew çi welatek bû ku xew û şiyarbûna wê naşibin hev? Ew çi welatek bû ku gotin mane deh cara diguharin heta ku têne ber dev. Hûdayê, parva ke ser min dinyayê, para min bide kûçikê ber deryayê. Ew çi welat bû ku. Welatiyê wê tenê di xew de şiyar in û tenê di xew de têne ber hev. Her sibeh dîn şiyar dibim hezar sal in ji ber vê heta dibe êvar dîsa hişê xwe kom dikim. Sibê şiyar dibim dîsa dînê berê. Wek dar kutokekî bi şev ji êşa nikulê xwe narazêm, bi roj derewan ji êşên şevê û hevîniya bêtelîsî dikim. Terim dîsa gerdana darekê de jiyanê dikolim ji bo ku ez kunek din vekim. Dibêjin hêv derketiye. Zuhre jî pir geş e îşev. Xuda zane têr raketiye. Lê çi ji min re? Dilê Dîcle dûr e, tîbûna min wek keça min ji ber çavê min dibore. Xeta xwar her ya gayê qor e, ma çima kes nabêje, dinya tevda hevraz û berwar e, ya ku ne rast û ya ku xwar e, ne gayê qor e, axa sar e. Hezkirin di paşta zemên de wek zarokekî ku ji mirinê revî, lê vê carê jî ji stikura wî ve bi destê zemên li xwe vegerî. Ma ew paşta te bû zeman û em jê re dibên dinya. Hêvek zêvînî li ser serê wê xuya, ew paşta te bû zeman û cem li ser te, em di nav cem de rûniştî. Zindî, mirî, yê zûçûyî û yên ku me li cih hiştî. Ger tu zeman bî, ey aşê bêqerraş, çima li ber çavê min wek bihiştî? Qebûl ke. Tu dizê bêr û berê min î, ne ta û teşî, ne dar û nesî. Qebûl ke. Tu. Berê ber serê min î. Tu wek nivîsek nexuya li ser her rûpelê min î. Disekinim tu min kir dikî li pey xa, tu dibêjî qey tu hevsarê min î. Qazanak reş, agir li bin dadayî, sorê agirê wê li hev badayî. Heska avê di navbera meyîtê min û birûşa reş de diçe û tê, tu dibêjî qey tu meleyê gundê min î. Wek nifirek ku di nav dahan de veşartî, wek sêvek şîn di destê Tahir û Zahir de lê neqeşartî. Ji welatê te û Benna, nîv rastî nîv jî bi fêna. Mecnûn dişinî pey Zuhrayê, Tahir dişinî pey Leyla. Binir bê ka Ferhad di çîroka Memê de, Mem di ya Siyabend de çawa bêdil û çawa şaş ma. Lê dîsa jî tenê tu dikarî bi mêzîna dorê. Gorê dihêlî li ser gorê, lê dorê nahêlî li ser dorê. Ka hele bêje, çima di yek çîrokê de bav û kalê hemû kesan, ji bo ku bi hev bigirin, digerin li hev wekî du meqesan, hemû jî dijî hev li hev digerin ji bo ku hev bidin ber misasan. Hê jî nizanin bê ka kîjan e ya ku li hev nayê, gelo eceb çermê wan e, ma ne bes e ev cir û şerê li ser al û kirasan? Ma çi bikim gir çîroka te çîroka Adem be, xewa te birakujî ye, biranînên hespekê her meş e. Dûrî marê kor li ser sînga mêrgek şîn bê siwar tenê di xewnê xwe de dimeşe, nifira bayê ev geh Deng dide guh distîne, geh guh dide deng distîne, tu dibêjî qey li pey hev ristîne, geh bayekî xerbîye li ser te hebûn, geh bahozekî bi deng û bê hiş tev dide çerxa te, geş dike agirê cixara te. Tîne bîra te ev agir, agirê cixaraya bav û kalê te. Teyr û zeman, mirov û heywan, agir û dûman, jiyan û neman, zeman pir dişibe zeman. Hêdîka heyra, bila guhên xirabiyê ker be, bela xwe ji min vekin, dikolim vê bîra ziha hezarsal in, dibê ku avek jê der be, dibê ku êşek nuh jê gêr be. Na, ez bi hêvî me û li bendê me, wek zarokekî çavtije ken û devşor be. Ger, hêrgiz, hûn dixwazin tiştekî bikin ji bo min û biguherin jiyana min hêrgiz, wê çaxê, Ne jiyana min û ne jî dora min tenê biguharin êşa min û aqlê min jî biguharin bi du kevirê çeqmaq û baxçeyek tije bi gul û nêrgiz. Ev hezar sal e ez elimîm êdî vê êşê li pey pênca her tim dor tê şeşê tiştê spî xweş xuya dike li ser reşê ew bîra bê dev Wisa bi ku da tê û bi ku da hildikişê? Çima heş tu car nahêlin ku biranîn dev ji me berdin û dûr bimeşin? Kes ji we dizane gelo? Hûn bîrê dikin, ma ew bîra tije biranîn bi bîra we kesî tê?